her tişt bozmanı. Geli temaşevanên hêja divên videoyê de min ji we re mijara bi navê di Kurdî de jimarnav amade kiriye. Xebata ku min amade kiriye hêvî dikim hûn ê biacibînin. De hayde em dest pê bikin. Jimarnav Candar û necandar hege tişt û heyîn bên jimartin pêvandin an jî weznandin kirareyên wan ên mêjerî bihîn hêmanên arîtmetîkê tên diyarkirin ku ew hêman jimarin, ji aliyê rêzmanê ve jî jimarnavin. Jimarnav li ser çar beşên sereke parve dibin: hejmarên bingehîn, hejmarên dabeşkirinê, hejmarên rêzkirinê û hejmarên hokerîn. Hejmarên bingehîn sıfır, yek, deux an jê di deux, sê an jî sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt an jî heşt, neh, deh, yazdeh an jî yanzdeh, dozdeh an jî donzdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh an jî panzdeh, şazdeh an jî şanzdeh, hevdeh, hejdeh, nozdeh, bîst, deh, bîst, sih, çil, pêncî, şest, heftê, heştê, nod, sed, duset, nehsed, hezar, ده هزار، ده هزار، صد هزار، میلیون. هجمارên dabeşkirinê hejmarên dabeşkirinê banîna yek ji û nîv li dawiyê jimarnavê çêdibe. Çar yek ji çaran yek, ji sedî bîst, nîv di du û nîv. Hejmarên rêzkirinê
Hejmarên rêzkirinê. Ev jimar bi payeyên jimarên ên tiştî û heyînan ditin nasîn. Di Kurdî de hejmarên rêzkirinê bi du aweyan çêdibe: bi alîkariya tewangan û bi qertafan. Bi alîkariya tewangê. Bi paşkira tewangê ya pirjimariyê an, yekan, duduyan, siyan, çaran. Bi paşkira tewangê ya yekjimariyê î, bîstî, sî, çilî, pêncî, şêstî. Bi alîkariya qertafan. Qertafên em û emîn: yekem, duyem, sêyem, yekemîn, duyemîn, çaremîn. Hejmarên hokerîn. Hejmarên hokerîn. Pêkanîna karekî nîşan didin. Bi alîkariya daçeka p, giyaneka û û qertafa e, o pê re jî dubare kirina hejmarekî tên bi dest xistin: yek bi yek, yek û yek, yekê yek, yeko yeko. Tewanga jimarnavan. Tewanga jimarnavan. Tewanga jimarnavan her çi xwast li gorî devokan bigere jî di zimanê nivîskî de bi vî rengî ye. Hejmara yek mê ye û tewanga wî bi ê pêk tê. Lê dema ku ew cînavka ne bi navkirî be, netar e û dibe î. Yekî, yekê. Hejmarê din ji dudiya heta nozdan bi qertafa tewangê ya pirjimariyê an tên tewandin: çaran, dehan, hezaran. Raveka jimarnavan. Raveka jimarnavan. Raveka jimarnavan li gorî rola ku ew jimarnav pêk tînin digere. Hege ew jimarnav cinavkên jimarên bin, raveka wan jî wekiya navdêra ku cihê wî girtiye pêk tê: yekê baş, duyên qeşmer. Di diyarkirina mêjiyê de raveka hejmaran her tim nêrtê, anko dibe ê. Her çi xwast hejmara yek wekî hejmarekê mê were pejirandin jî, ew jî weqetendeka ê digire.
gelî temaşevanê jî em hatin daviya vîdyoya xwe gelek spas ji bo ku we heta dawiyê temaşe kir.